Ji destpêka şûreşa Sûrî û Taniha derdora 200,000 welatiyên Sûrî hatine girtin û çarenivîsa piraniya wan ê nediyar e. Tura Sûriya Mafê Mirovan raportek li ser hejmara girtiyan ji destpêka şûreşa Sûrî û Taniha belav kir. Di wê raportê de hatiye ku 115,000 girtî hatine belgekirin. Nav wan de zarok û jin jî hene. Hêzên Ewlekariya Rejimên û tu neh ji sedê ji wan girtiyan inkar dikin ku di zîndanên wê de ne. Di dema malbatên wan girtiyan pirsyar dikin û ji ber vê yekê dibe ku hejmar ji 200,000 bêhtir e. Li gorê wê raportê ku di meha Hezîrana Borî de rejima Esed 852 welatî girtine. Di nav wan de jin û zarok jî hene. Her wiha 52 kes ji alî hêzên bi ser Partiya PYD ve hatine girtin. Yek ji wan jin ew 3 zarok in. Her wiha li gorê wê raportê ku hêzên bi ser opozisyona Sûriyê ve 19 kes girtine. Her wiha rêxistina Daişê jî 215 kes girtine û 17 kes ji alî Cebhet el Nusra ve jî hatine girtin. Di du ji wan zarok in. Her wiha Tora Sûriya Mafê Mirovan da zanîn ku di wê raportê de tenê 419 kes ji wan serbest hatine berdan ji bilî girtinê. Tora Sûriya Mafê Mirovan di wê raportê de da zanîn ku 312 kes hatine revandin bêyî ku aliyê ku ew revandine bên naskirin. 279 ji wan li navçeyên dibin kontrola rejimê de hatine revandin. Di dawiya wê raportê de Tora Sûriya Mafê Mirovan bangî li netewêniyek girtî û civaka navdewletî kir ku bi erkê xwe di ber hezarên welatiyên Sûriyê yên girtî û revandî de rabin.